دەست پێکەین کە گروپە جوانە میوزیکیەکەی هونەرگەها وڵات وەک ڕۆژی پێنجشەمە ئاماژەمان پێکرد ئەمڕۆ کۆنسێرتێکیان ئەوێت کە بەردەوامن لە کار و چاالەکەکانی خۆیان لە پارکی ئازادی لە شاری قامشلۆ کۆنسێرتەکان بێگومان بەڕێوەچێت و هاوکارمان دارا بەرەکات بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە نێو کۆنسێرتەکە لەگەڵمانە. دارا ئێوارەت باش بێت، پێمان بڵێ تاوەکو ئێستا کۆنسێرتەکە دەستی پێکردووە و بابزانین میوانەکەی کە ئامادەت کردووە بۆ کوردستان مەگەزین کێیە؟ بەێ ئێوار باش ئێستا نه دەست پێ کرد ئەو کۆنسرتا گو هاتیە حازرکردن گۆش بۆ لە پارکە ئازادی ناڤا باژارێ قامشلۆ بێ داخستن هونەرگەها وەلات ئەv نێزی 14 ساڵان هاتیە دامەزرادن و bi dehan klîp û stran derxistine derbarê piştgirtina şoreşa Rojava û hêzên yên lê heyî û bi taybet wek hêzên Sûriya Demokratîk YPG û YPG ji bo em bêtir ser vê yekê biaxivin û ev hunerî ev konsert ji bo çi hatiye daxistin û armanca wê ji daxistina wê çi ye mêvaneke li gel min e ew jî Xalîd Cûdî ye destpêkê tu bi xêr hatiye televîzyona Kurdistanê em xêrhatina te dikin wek em fêm dikin li daxistina vê konsertê ji bo piştgirtiya hêzên Sûriya Demokratîk û serkeftinên yên ku qezenc kirine ji Rojavayê Kurdistanê destpêkê tu bi xêr hatî peyama te çi ye? Gelek spas em pir keyfxweş in em bûne mêvanê bernama we. Destê we sax bin ser bernamê. Wek tê zanin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê Tevgera Çand û Huner a Demokratîk hemleyeke piştgiriya şervanên xwe, hêza xwe, hêza Sûriya Demokratîk qesede dikin. Li hemû bajarên me me wek hemle dest pê kiriye. Hemû sazî û dezgehên me, hemû kom û hunergehên me ketine nava tevgerê em bi hev re bikaribin piştgiriya şervanê xwe bikin. Çawa gelê me li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê îro piştgiriya şervanê me dikin, em jî wek hunermend, wek muzîsyen, wek sazî û dezgeh em hewl didin em jî pişta şervanê xwe bigirin. Taybet vî demê hesas de dewletên dagirker mîna Tirkiye, mîna Sûriye, mîna va dewletên he dixwazin hêza me şervanên me wek hedef nîşan bidin reş bikin. Em jî bi hunera xwe, bi çanda xwe pişta şervanê xwe digirin. Em ê hewl bidin bi gelê xwe re em ê bikaribin şervanên xwe hêza xwe mezin bikin û qewetê xwe xurt bikin. Em ê bikaribin hewl bidin ev şervanên me bibin pişt ji her çar parçeyê gelê Kurdistanê re bikaribin bersiva Ew stranê we derdixistin klîpin Stanbul hemû hêz didan her kesî Kurdî welatparêz çi şervan be yan kesî sivîl be hêz didan ku berdewam bi ser xaka xwe berevaniyê bikin di ber xaka xwe de berdewam di avakirina welatê xwe de. Ji xwe em şoreşekî re derbas dibin. Ev şoreşa îro em tê de wek lingekê çandê jî wek tevgera çand û huner jî rolê me sereke em gelê xwe teşwîqî vê şoreşê bikin, gelê xwe teşwîqî vê vê qewetê xwe hêzê xwe Sûriya Demokratîk bikin bi hunera xwe bi awazê xwe bi stranê xwe em bêjin vê şoreşê de jî bi dehan berhemên bi hêja û bi nirx derketine û bîne bersiv ji bo va şervanan karîne asta hunera Rojavayê Kurdistanê derbasî asta Kurdistanî derbasî asta cîhanî bike. Ev ji bo me jî gavekî pîroz e. Em bi hêvî ne ev hunera me ev berhemên hêja wê her li pêş bikeve û derbasî asta Kurdistanî bibe li her çar parçeyê Kurdistanê em ê hewl bidin em ji bo gelê xwe û ji bo şervanên xwe li her çar parçeyê Kurdistanê konsertê wisa bi dar bixin. Berê çendakê we serdana Silêmaniyê kir we hin konsert jî wir daxistin yanî li wê de hate pêşwazîkirin ji bo we ji bo ew berhemên we dane afirandin û him ji bo piştgirtiya we ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê we çawa dît ew dever ji perçeyên Kurdistanê? Rast e em berî demekî em derbasî Başûrê Kurdistanê bî bajarê Silêmaniyê rastî jî em demê derbas em pir keyfxweş bûn pêşwaziya gelê me yê Başûrê Kurdistanê yê gelê me yê Silêmaniyê û pêşwaziya sazî û dezgehên we ji bo me rastî jî cihê serbilindayî bû em pir keyfxweş bûn me moralek xweş jî pêşkêş kir em ê hewl bidin demê pêş em bikaribin li Hewlêr, Dihok, Cizîra Bota li hemû bajarên Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê konsertê wisa li dar bixin. Belê yanî weke peyama we wek mesaja we berdewam di piştgirtina hêzên Sûriyeyê Demokratîk û YPG û YPG de ye. Em dixwazin ji layê te fêm bikin yanî tê berhemên we yên nû hene di vê çarçoveyê de. Peyama me di serî de em bangî xort û keçên xwe dikin. Di vî demê hesas de em merhelekê pir girîng hesas re derbas bin. Em bikaribin tevlî hêzê xwe bibin, tevlî xebatê xwe yê qada civakî bibin. Em bikaribin ji bo vê demê demek hesas em bikaribin bibin bersiv ji bo vê demê û em hemû hunermendên xwe yên her çar parçeyê Kurdistanê jî dawet dikin di vê mijarê de bi şervanên xwe re bi Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re bibin alîkar û berhemên li ser vê şoreşa bi nirxtir. Em spasiya te dikin. Gelek spas. Belê. Yanî li vir hunergeha welat sala 2014 de hatiye avakirin. Yanî bi dehan klîp û stan derxistine giş ji bo piştevaniya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk YPG û YPJ û ji bo xelkên Rojavayê Kurdistanê endamê zêdî 20 kesan e û gelek stranên folklorî jî nûjen kirine ta ku karibin moral û hêza xelkên Rojavayê Kurdistanê berz bikin û bilind bikin.